Di roja cejna evîniyê de li hola Qesr Nubela li bajarê Qamişlo şevbihêrkeke helbestê li dar ket. Ji hêla Yekîtiya Nivîskarên Kurd Sûriya bi beşdarbûna gelek helbestvanan. Gelek helbest di vê rojê de hatin pêşkêşkirin, lê tiştê giring di van helbestan de ew e ku îro evînî, evîniya Kobanê û Kerkûkê bû, evîniya qadên şer û tifingê bû. Bêguman helbest di her demê de dibe û di hemî cihan de her wiha. Lê di kêlîka cengê de çiqasî helbest tê guhertin, çiqasî tu karî kêlîka cengê bigirê bi awayekî mirovane, bi awayekî gotdadweriya kêlîka xwe destnîşan û diyar bikê, ev gerek e. Bi awayekî dubare û bi nivîsandineke ku dubare nebe ev e afirandin. Di qonaxa şer û cengê de tenê zimanê xwînê diaxive. Gelo helbest ew ê karibe Bi rola xwe rabe di vê rewşê de. Çi karê rewşê bî, çi şer bê, çi ê çandî bê, şer bê, şer xort şerê xwe dikin. Bes ne em ê em ê bisekinin, em ê meyzênin bê ew ê şerê xwe bikin û em ê sekinî mênin kesê rewşenbîr. Na ew jî wê karê xwe berdewam bikin, ev karekî pîroz e. Em miletê alemê dirajine çek, çek grûpê çekdara çêdikin. Û munezematê museleh çêdikin êma em rêxistin û saziyê rewşenbîrî û dwarê çandî de em çêdikin. Ta di qadên şer de jî stranên evîniyê tên pêşkêşkirin û evîniya welat ew evîniya herî mezin e. Evîn dibîne ew evîn. Rast e ev çar sal li Sûriya di bin şer de yê şer ji hemû aliya ser Sûriya tê kirin. Lê bi taybetî em bêjin mirovê leşker, mirovê xwendevan, mirovê ku di bin bombebaranê tê kuştin ya tê şehîdkirin ew mirov dimîne ew evîniya wî nadimîne. Eger em bêjin îro roja cejna evîniyê ye ew tiştî han nayê guhertin. Xwîn û evînî rengek in. Lê hêvî ew e ku helbest karibe rengê xwînê veşêre û rengê xwe li tevahiya cîhanê belav bike. Şevbihêrkên helbestê li bajarê Qamişlo berdewam in. Lê di cejna evîniyê de îro helbesta evîniyê hat girêdan bi evîniya welat. Ekrem Salih Orient News, Qamişlo.